Dema we xweş be, em behsa wî şexsî bikin. Kî ye, çi ye? Gelo ji bo Sûriyeke nû amade dikin, dixwazin bikine serokê nû yê Sûriyê? Ka em behs bikin. Ew şexsê ku niha hûn li ser ekranê dibînin. Kî ye, çi kiriye, dixwaze çi bike, li ku ye, ji bo çi careke din hate rojevê? Ev Manav Telas e ku hin kes wekî Manav Tilas nas dikin. Ji ber ku tîpê erebî wisa tê nivîsîn dibêjin Manav Telas. Lê dema derbazî tîpê latînî bûye îngilîzî şaş navê xwe nivîsiye wekî Manav Tilas hatiye naskirin û ji malbatê wisa maye. Manav Telas Ji malbateke Sunnî ye ji bajarê El Rastin ya Hemayê li Sûriyê hatiye dinê. Ji malbateke Çerkez e. Bi xwe misilmanê Sunnî ye. Lê ji malbatî we heta niha hem dema Fransayê de dema Şerê Cîhanî yê Yekem de malbatê piştgiriya Fransayê kiriye û ji wê demê we heta niha malbateke naskirî ye, malbateke Sunnî ye, dewlemend e. Ku bi malbatên arastokrat yên Helebê re jî xizmatî kirine, yanî neviyê wan e. Menaf Tellas tevî ku ji malbateke Sunnî ye lê di rêveberiya Be'sê de bû, di nava desthilatdariya Esed de cî digirt. Babê wî Mistefa wezîrê parastinê yê Sûriyê bû. Di rejîma Be's ya Esed de wezîrê parastinê bû. Yanî ew navê wî rastî Menaf Mistefa Telas e. Kurê Mistefa Telas e. Mistefa Telas wezîrê parastinê yê Sûriyê bû û kurê xwe jî danîbû dibistaneke leşkerî. Menaf Telas û Beşar Esed bi hev re li dibistaneke li kolejeke leşkerî dixwendin. Hevalê hev ê dibistanê yê leşkerî ne. Ji ber vê yekê dibine destebirak. Esed wekî birakê xwe didît, wisa nas dikir. Tevî ku sunnî bû Esed elewî yan jî şîe bû. Ji ber vê yekê jî bibû kesek wekî ji malbatê. Bi rêya wî Esed karî têkiliyê xwe bi eşîrên ereban re, bi karsazên ereba yên dewlemend re, ji ber ku malbateke dewlemend in, Malbata Telas, Esed karî têkiliya xwe bi Sunniyan re çêke, bi karsazên Sunnî re û ji ber wê yekê ji bo alternatîfa piştî Hafiz Esed. Ji ber wê yekê Esed, Beşar Esed derkete pêş, bi xêra wê malbatê bû. Piştre jî di malbata Beşar Esed de jî bibû berpirsê kurê mezin yê Esed, heta ku sala 94ê di trafîka qezayê de hate kuştin. Piştî hingî jî têkiliya wî bi Esed re, Beşar Esed re xurt bû. Ji sala 84ê hetanî 2011ê yek ji fermandarên rejîma Be'es bû. Fermandarê giştî yê Garda Komarî ya Sûriyê bû. Malbata Esed û Esed diparast Garda Komarî bû. Piştre jî bû endamekî navendî yê Hizba Be'es, Partiya Be'es. Birayê wî tê gotin birayê wî Firas Telas ku ew ji dewlemendek e, birayê wî ji wî piçûktir e. Firas Telas dibêjin êdî îdiaya nizanim, îdia dikin dibêjin fînansiya çeteyên DAIŞ'ê kiriye, pere daye çeteyê DAIŞ'ê alîkariya wan kiriye. Û piştî serhildanên li Sûriyê yên 2011 yekemîn kesê ku bi muxalefetê re hevdîtin pêk anî jî ew general Menaf Telas bû. Piştî ku bi muxalefetê re rûnişt, Kete radara Esed. Esed bi rêya îstixbaratê çavdêriya malbata wî kir, çavdêriya mala wî kir û di bin kontrolê de bû. Du mehan bisa çavdêrî dikirin. Piştî demekê tevî 23 efserên din yê payebilind, tevî 23 fermandarên leşkerî baz didin direwin diçine Tirkiyê. Piştre derkete holê ku berê hingê malbata xwe, hevjîna xwe û zarokên xwe derxistine şandine Lubnanê. Û piştî demekê jî li Tirkiyê ma bi rayedarên Tirkiyê re ji hevtin pêk anîn û piştre jî derbazî Fransayê bû. Wezîrê Fransayê diyar kir ku hatiye ba malbata xwe, tê gotin ku malbata wî li Fransayê ye. Belê destpêkê piştî ku baz da êdî her kesê got pişta Esed şikest, wê rejîma Esed hilweşe ew jî nîşanê wê ne ji ber ku fermandarê herî nêzîk yê Esed baz dabûn. Û dihate gotin ku alternatîva herî xurt ya di nava rejîma Be'es de piştî Esed Menaf Telas bû ku bibe rêveber. Lê piştî ku ravî li derve êdî lêgerînan dest pê kir, gotegotan dest pê kir, di çapmeniya cîhanê de deng veda, çapmeniya Fransayê ya Almanyayê û ya Îngilîza derxistine pêş manşetan de dişibandine lîstikvanên sînemayê yê Hollywoodê û bi wî awayî wêneyê wî yê balkêş derdixistin, karîzmatîk derdixistin ji bo ku derxine pêş pif didan. Lê nebû alternatîf, nekarî tiştekî bike ji ber ku xwe tevî siyasetê nekir, çû li Fransayê li Parîsê rûnişt û dûrî siyasetê ket. Lê piştî ku rejîma Esed hilveşiya û piştî ku Colanî hate ser îş, gelek kesa hêviya xwe bi Colanî girê dabûn, piştî demekê lê nêrîn Colanî nikare bimeşîne û Colanî jî eynî zîhniyeta DAIŞ'ê dimeşîne, teşqeleyan dike. Wekî din jî gelek kesê ku heviya xwe pê we girê dabûn bibe alternatîfeke xurt, lê nêrîn nikare hespê xwe bibezîne, Îsraîl her ku diçe xurt dibe û nikare bibe pêşiya Îsraîlê bigire. Lewre jî jê dûr dikevin hêdî hêdî, cîhana ereb jê dûr dikeve, Tirkiye jê sar bûye heta ew qas ser mesref kiribû. Balkêş e ku niha ji nû ve careke din Menaf Telas pif didin derdixine pêş. Menaf Telas çend roj berê li Parîsê li paytexta Fransayê konferansek pêk aniye. Tê gotin ku berî konferans pêk bê Rêveberiya Colanî bi Fransayê re ketiye têkiliyê xwestiye ku konferansê betal bike lê Fransê xwe têkil nekiriye. Li Fransayê li Parîsê konferans pêk aniye, di konferansê de axiviye. Di konferansê de jê dipirsin tu dixwazî Bebî Serokkomarê Sûriyeyê bê ciyê Colanî ew jî dibêje ez tişkî naxwazim, ez tenê dixwazim rêveberiya nû vê derfetê bide min ez artêşeke layîq ji bo Sûriyeyê saz bikim, artêşeke bihêz. Dibêjin artêşeke çawa? Dibêje artêşeke ku konseya leşkerî vê birêve bibe. Zêde detaya nade lê çend cara di nav axiftina xwe de dibêje ez dixwazim artêşekê saz bikim ku konseyeke leşkerî birêve bibe. Di nava nirxandina de jî tê gotin ku ew jî nîşan dide ku dixwaze hem Kurd, hem Durzî, hem Elewî, hem jî Sunî wekî konseyeke leşkerî artêşeke nû saz bikin bi hev re birêve bibin. Bi wî awayî dîsa diaxive dibêje têkiliyên min bi Kurdan re baş in. Behs dike dije têkiliyên bi Durziya re baş in, bi Kirede re baş in. Dibêje têkiliya me bi 10,000 subay yanî fermandarên artêşê re heye ku niha ne li Sûriyê ne, baz dabûn dema şer de. Dije 10,000 yanî ji ber ku çapmeniyê de hate gotin ku 10,000 fermandar pê re ne. Belkî şaş hatibe famkirin, ne di nava Sûriyê de. Ev 10,000 fermandarê ku behs dike, dibêje li derveyî Sûriyê çavlirê ne ku vegerine Sûriyê, têkiliya me bi 10,000 fermandaran re heye. Ku ew jî tê nîşan dide ku fermandarên berê yê behsê bûne. Ji xwe dema baz dabû jî bi 23 fermandaran re baz dabû. Çûbû Tirkiyê. Jê dipirsin dibêjin dema Esed hilveşiya, rejîma Esed hilveşiya tu li ku bûyî? Ew gelek balkêş e. Dibêje ez vê çaxê li Tirkiyê bûm. Û jê dipirsin rola te çi bû? Dibêje her tişt nayê gotin. Balkêş e li Tirkiyê bûye û dibêjin lê ji bo çi kî di pişt wê perdê de bû ku rejîma Esed hilbeşe Colanî bê ser kar? Dibêje rola yekem ya Tirkiyê bû, Tirkiye pişt perdê de li ser kar bû. Ji ber çi? Ji ber ku dibêje Tirkiye ji Kurda ditirsiya, ji bihêzbûna Qesedê ditirsiya, bihêzbûna Kurda ditirsiya, lewre xwest Esed hilweşe û Colanî bê ser desthilatdariyê ji ber vê yekê ji bo Kurdan zeyîf bike têk bibe. Gelek balkêş e di vir de ne. Ji ber ku li Tirkiyê bûye, rola xwe nabêje, lê Tirkiye bi wî awayî rol lîstiye ku Esed here Colanî bê. Niha jî ev tê. Yanî ev çi ye? Ew aliyekî de nîşan dide ku Me nav Tirkiye bi kar aniye. Yanî belkî hin kes niha bifikirin bêjin Tirkiye wî bi kar tîne. Eger Tirkiye bi kar bianiye li cihê Colanî yê ew bidaniya ne ser desthilatê ne. Lê niha rabiye behsa têkiliya xwe bi Kurdan re dike, behsa konseya leşkerî dike tiştê ku Tirkiye naxwaze. Ew dibêje, ew çi nîşan dide ku wî Tirkiye bi kar aniye. Ew gelek gelek balkêş e. Yanî Tirkiye ketiye xefikê. Wekî din balkêş e li Fransayê dîsa bifikirin di 79an de dema Xumênî piştî şah çû Îranê dîsa li Fransayê bû. Gelo Fransa dîsa dîzayn dike? Ji ber ku malbateke ku dema Osmaniya de jî destek daye Fransiya. Niha malbat li Fransayê ye. Malbateke dewlemend e. Bandora wê ser hemû. Karsazên Sunî yê li wê herêmê heye û ji ber ku di rejîma Esed de bûye jî, di nava Be'sê de bûye jî, têkiliya wê bi Be'siya re jî heye, têkiliya wê bi Elewiya re jî heye. Ji ber ku wekî birayê Esed wekî Elewî tê naskirin lê bi xwe ne Elewî ye, Sunî ye. Ji malbateke Çerkez e. Gelekî balkêş e ne wisa? Yanî gelo profîleke ku bi rastî yanî dikarî bibe alternatîf lê Kurd li ser wê çi difikirin ez nizanim. Ez bi xwe fikrê xwe bêjim. Ez fikrê xwe şexsî bêjim. Kesekî ku di nava Be'sî de bûye tiştek nekiriye niha tira bi şansekî din bigî ez bêjim nizanim ne maqûl e. Wekî şansekî din bigî wekî te gulekî bidî qatilê xwe tu bêjî cara pêşî te nekarî te min bikujî kerem ke bi wî guleyê duyem ku min bikuje. Yanî ji wisa ye şansê duyem dibêjin lê di rastiyê de ne wisa ye ser erzê em binêrin ji ber ku Kurd xeta sêyem temsîl dikin. Kurd çi dibêjin? Dibêjin em xeta sêyem in, em ne bi wî re ne jî bi wî re ne. Kî me nas bike em nas dikin. Ji 2011, 2012 heta niha ne bi Amerîkayê re, ne bi Ûris re, ne bi rejîmê re, ne bi kesî re bi hêza xwe li ser erdê bi xwe bawer bûn. Dibêjin em xeta sêyem in. Kî me nas bike em jî nas dikin. Kî bi me re têkiliya çêke em jî çêdikin li ser pîvan û rêzikan. Di çerçeweyeke ku pîwan hebin yanî pîwanên exlaqî hene ji ber ku pîwanên xwe exlaqî min pê nake. Lê dije kî me nas bike em jî nas dikin. Lewre eger tu bi curaniyekî ku bi xwe endamê DAIŞ'ê bûye, bi xwe endamê El Nusrayê bûye, te pê re şer kiriye, eger tu dikarî bi curanî re li hew bikî, wê çaxê tu dikarî bi Menaf Talas re jî li hew bikî. Ne wisa. Rêya nizanim yanî rêveberiya Kurd çi difikire li ser erdê çi difikirin yê çi biryarê bidin. Lê îhtimaleke mezin heye ku me nav ji bo Colanî bitirsînin. Colanî bînine ser xeta rast jî derdixin pêş, bi kar tînin. Lê çi dibe bila bibe, dema te ji xew şiyar kî ê vê bikeve devrê. An wê hêzên Elewî bi rêxistin bike, bibe alternatîfeke, bibe muxalefet, an jî bi wî awayî Fransa û cîhana rojavayî wî mezin bikin piftin, derxine pêş ji bo ku bibe alternatîf. Ez nizanim yanî çi dibe, tenê min xwest hûn bibine xwedî fikrekê, kî ye, çi ye, ji ber ku di rojevê de behs tê kirin. Yanî min xwest hûn jî bibine xwedî fikrekî li ser vî camêrî, ji ber ku gelek kes behs dikin, di rojevê de pif didin, ji bo ku hûn bizanin kî ye ûn li gorî vê analîza bikin, biryarê bidin. Careke din bi kurtî bêjim, navê vî Menaf Telas e ku bi îngilîzî ji ber ku nivîsîne Manaf Tlas wisa tê naskirin. Navê wî ya rastî Menaf Mistefa Telas e. Kurê Wezîrê Parastinê yê Sûriyê Mistefa Telas bû. Destê rastê yê Beşar Esed bû. Endamê navendî yê Hizba Be's bû. Di 2011 de dijî Esed derket, nexwest şerê gel bike, revî çû Tirkiyê. Tevî 23 fermandarên din û niha li Fransayê dijî. Çend roj berê konferansek çêkiriye, dibêje ez dixwazim li Sûriyeyê artêşeke nû ava bikim. Têkiliya min bi 10,000 fermandaran re heye ku li derveyî Sûriyê ne dixwazin vegerin Sûriyê. Û bi wî awayî dibêje têkiliya min bi Kurda û bi gelê din re jî baş e. Ez dixwazim artêşeke leşkeriya xurt çêkim ku layiq be û bi konseyeke leşkerî bê îdarekirin û sîstemeke nêziya ademî merkeziyetî yanî ne navendî bê sazkirin ku hemû gel tê de bêne temsîlkirin. Tişteke balkêş jî dibêje, dibêje pêwîst e Sûriye bê mezinkirin. Yanî çi? Hin kes dibêjin gelo wê Libnanê dagir bikin, hin kes jî dibêjin gelo wê berê xwe bidine Hatayê, Hatayê careke din rizgar bikin. Yanî ew jê nexweşî ne, lê çi dibe bila bibe ez nizanim, rêveberiya Kurd çi difikire, wê çi biryarê bidin ez nizanim, tenê min xwest agahiyan bidim ku ew kes kî ye ku behs dikin di roja wê de ye. Em spasî we dikin ku we li me temaşe kir. Bi hêviya rojên azad, jin, jiyan, azadî.